Kovar, Nûbihar. Nûbihar, kovar, weşanxane û saziyek kurdî û kurdewar e. Li ser çand û hunera kurdî kitêban çap dike û sê mehan carekî jî kovara xwe, Nûbiharê derdixe. Ev kovara ku ji 20 salan zêdetir bi zimanê şêrîn kurdî weşan dike, xizmeteke pir mezin ji bo ziman û çanda kurdan dike. Hejmara 136em a kovara Nûbiharê jî weşiya. Ev hejmara Nûbiharê jî têr û tijî ye. Wek hejmarên din di vê hejmarê de jî gelek nivîsên lêkolînê hene û wan nivîsan ev hejmar dewlemend kiriye. Rohat Alakom bi nivîsa xwe ya bi navê li pey şopa keştiya Nuh li Swêdê, Murad Celalî bi xebata xwe ya bi navê Kedkarekî Kurdolojiyê Agus Jaba û Ayhan Meretowar jî bi lêkolîna xwe ya bi navê Çeşnê Destanê di Edebiyata Kurdî de derdikevin pêş. Wekî din di kovarê de hîkaye, ceribandin, folklor, nasandin, biyografî û hevpeyvîn jî hene. Nihat Gültekin bi Emerîkê Serdar re hevpeyvîneke balkêş li ser rojnamevanî û edebiyata kurdî kiriye. Her wiha di kovarê de gelek helbest, şi'r jî hene. Du hostayên helbesta azad a kurdî Rojen Barnas û Berken Bereh dîsa li hemberî we ne. Kovara çand, huner û edebî Nûbihar bi hejmara xwe ya 136an bi naverokeke têr û tijî li benda xwînerên xwe ye.